Em dibêjin ji bo gelê me, ji bo ciwanan, ji bo dayikan ser xêrê be, pîroz be. Ser serê me, ser çavê me hûn hem bên. Ket û ket bêjna hemiyan. Her sala beriya niha îrada wî gelê hinga bîna me cuda bû. Ez meclîs endamê meclîsa şaredariyê bûm. Qayîman hat em derêxistin. Berê îro jî em wek şaredar dikevne bîna xwe. Em spasdar in bo keda gelê xwe û berxwedana gelê xwe. Hûn her hebin. Mala we hebe. Ca başta karê me, xebata me, xizmeta gelê me ye. Em alîkariya gelê xwe, em zanin ku 5 salan em ê bi rûmet, serbilindî em ê dewrê hevalê xwe bikin. Em niha da spasdarê gelê xwe ne. Car dibêjin û ser sêrin bên, ser çavên me hatin. Çünkü Hocam da böyle bir cenget değil mi? Parti yönetimimizle, halkımızla beraber, vekillerimizle beraber, belediye eş başkanlarımızla beraber sokak sokak, mahalle mahalle, ev ev çalışmalarımızı yürüttük. Ve 31 Mart günü biliyorsunuz ki bir seçime gittik. Bu seçimde halkımızın iradesi sandığa yansıdı. Büyük bir oy farkıyla halkımız belediyelerini yönetecek eş başkanlarını seçti. Ve bu süre içerisinde gerçekten bir hukuksuzluk yaşandı. Evet ama bu hukuksuzluğu halkımızın özgüveniyle, halkımızın direnişiyle, büyük mücadelesiyle bertaraf ettik. Gelê xwe pîroz dikin. Wek hevala me îna ziman gelê Wanê dîrok nivîsî. Her 14 belediye jî me dewlet serê keda gelê xwe hevalê xwe dest kirin. Heynê me evel tîna ziman destpêkê hevala me seroka me Neslihan Şedal anî ziman got em ê her 14 şaredariyan jî wergirin. Belkî gêj derve ji gel me henek jî kiribin. Gotibin ew ne new xewnekê dane, new xeyalekê dane. Lê belê em xwe bawer bûn, em gelê xwe bawer bûn. Devra çi cihê em diçûnê, çi mala em diçûnê, çi kolana em diçûnê, çi taxa em diçûnê gelê me bi xudanderketineke mezin nêrxê xwe partiya xwe, namzetê xwe xudan derket. Me vê derê dizaniye, vê derê pêştê xwe ku gelê me ê bersiveke xurt hem ji ev zulma dawiyê ser gelê Kurd dan meşandin hember vê û hem jî hember desteserkirina kayyumên AKP'lî ê bersiveke xurt bide û pêşiya aştiyeke civakî wekit û pêşiya xizmetê weketin. Ji ber vê yekê ew dîroke venivîsî ket keda hevalên me yê rê hevalên me yê ku nav partiyê nav taxan cih girtine komisyonê me yê ku mal mal geriyayne, kolan kolan geriyayne, tax tax geriyayne ev serkeftina van hevalê me ne û ev serkeftine serkeftina gelê me ye. Destpêkê dayikên me û gelê me ji ber vê yekê em ji bo vê serkeftina we ve pîroz dikin mala we ava. Beriya hilbijartinê dema hilbijartinê û sekna piştê û bûyera dijî hiqûqê sekna û gelê anî ziman. Em cardî spasdariya xwe bînin gelê xwe dibêjin. Ji ha başta me ew sozdidan şaredariyê me hemû geliyek. Rêxistin û partiyê me em xizmeta gelê xwe dinin. Nem rû geliyek bi dil bawer bi serkeftin teqez e. Me xelkê. Em ew sozin didin hicra û gelê de serî de ser navê şaredarê xwe jî car dibêjin wan xêratine hev hevşaredar tunê ne. Esas partî rêxistin nebe rû nikar rê jî biçe ser serê bên ser çavê bên. Gerçekten onlar geldi. Biz daha da çok güç aldık arkadaşlardan. Arkadaşların dediği gibi halkımız gereğini yaptı. Şimdi sıra bizde ama tekrar sizlerle beraber, bütün kurumlarımızla beraber, halkımızla beraber kentimizi yönetme zamanıdır. Tekrardan hepinize teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.